Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye. Bernameya Sengera Rojava Sengera Rojava. Demê we xweş be guhdarvanên Dengê Gel ji bernameya Sengera Rojava em li pêşberî we ne. Mêvanê me ya vê hefteyê jî bi rêhevala Stêrk Serhed re ye. Em bi hev re rêhevala xwe nas bikin. Demê te xweş be heval. Saxbî spas. Demê we jî xweş be. Saxbî spas dikin. Em dixwazin destpêkê mijarê xwe sereke ji te re parve bikin. Bi taybetî tu wek hevalekî ji Bakurê Kurdistanê ji bajarê Serhedê yanî te berê xwe da Rojavayê Kurdistanê û Em dixwazin bizanibin te çawa berê xwe da vê derê, astengiyê ku bi te re derketin, te kengî rêxistin nas kir, tu kengî tevlî bûy, vana bi me re parve bikî. Destpêkê em spasiya we dikin ji ber vî bernameyê we cîh da, taybetî jî ji bo radyoyê û wekî dengê şervana we me da naskirin em spasiya we dikin destpêkê. Navê min Sêrk Serhed, ez ji bajarê Serhedê me, herêma Serhedê ji bajarê Mûşê me. Tevlêbûyîna min dawiya sala 2015 bû, bandorbûna min çi bû? Zarokatiyê de zêde naskirina min ê rêxistinê tune bû. Naskirina min çawa bû? Min dizanibû serokatî heye. Tenê vî mijarê de ez wisa sînordar mabûm û piştê ku şerê Kobanî, şerê taybetî ê Rojava derket naskirina min ê rêxistinê çêbû. Yanî ev jî min re her nakokî dihat. Ez ketim lêgerînê. Min got çawa dibe ev tişta? Yanî tenê min nas dikir Kurd li Bakurê Kurdistanê heye. Piştre ku piştê şerê Rojava, şoreşa Rojava dest pê kir, wisa hêdî hêdî naskirinê min çêbû bi rêya hevalê me. Hevalê me hebûn, em diçûn dihatin, hevdu re nîqaşê me çêdibû, hêdî hêdî naskirina min rêxistinê çêdibû. Piştê wê jî êdî min xwe nas kir, min got pêwîst e ez tevlî bibim. Li ser vê esasê tevlîbûna min çêbû. Yanî lêhûrbûnekî wisa kûr min da avakirin. Yanî asta cîhanê jî bandor kir. Taybetî şerê DAIŞ'ê li hemberê li hemberê Rojavayê Kurdistanê da destpêkirin. Ev jî tu bixwazî nexwazî fikirandinek dide avakirin. Fikirandinek çawa dide avakirin? Kurdistan bûye çar parçe û em bi xwe Kurd in û me rastiya xwe nas nedikir, me vî tiştî jî nizanîbû. Yanî Kurdistan heye tenê li Bakurê Kurdistanê sînordar mabû. Û hêdî hêdî naskirina min çêbû. Pêwîst e ez vî şerê de cih bigirim, rastiya xwe nas bikim, dîroka xwe nas bikim. Her ku diçû fikirandinê min kûrtir dibû û min dixwest bersivê xwe bigerim. Bersivê xwe jî min her digirt û xwesteka min ê tevlîbûnê çêdibû. Û milekî din de jî ev şerê ku li Kobanî taybet şerê Kobanî de ewqas şehadet çêbûn. Şehadeta ez bandor bûm û tevlîbûn jî wan dema de pir zêde çêdibûn. Taybetî di nava gund de an jî di nava bajêr de û hevalê min, hevalê min ê dibistanê tevlî dibûn. Ev jî min re pir da difikirandin. Min got ev qas tevlîbûn çêdibe, sedem çi ye? Û sedema ku tevlî dibin şehadet çêdibin ji bo çi ye? Ev çelişkî pir datin serê min. Li ser vî esasê jî min biryara xwe da, min got pêwîst ez tevlî bibim. Yanî bandorbûna min ê sereke milekî de hestiyarî bû, milekî de jî neqebûlkirina ser gelê Kurd ev şerê ku tê meşandin û pê re hêdî hêdî ez ketim nav ketim nav û em diçûne çalakiya mîtîng çêdibû û taybetî dema em tevlê mîtînga dibûn, meşa dibûn Êrîşê dijmin didît. Min êrîşî dijmin dît çawa êrîşê Kurda dikin û bi nasnameyekî Kurda em bêjin hebe wî demê yanî tune bû di dîrokê de heya roja heya roja şoreş hate avakirin em bêjin. Ji ber şoreş hate avakirin hêdî hêdî ewek çêbû, naskirinekî çêbû. Ne tenê asta Kurdistanê de Rojhilata Navîn de Asta cîhanê de jî naskirinekî çêbû. Ser vê esasê jî ez tevlî bûm dawiya 2015. Tevlîbûna min destpêkê ez derbasî Rojavayê Kurdistanê bûm. Ez gihîştim hedefa xwe tevlîbûna min çêbû û derbasî şervanê nû bûm. Şervanê nû gelekî min bandor kir. Rastî jî. Tiştê ku min sîstemê girtibû min dît tam tersê wî ye. Yanî jiyana ku me civakê de jiyan dikir ne ne rastiya ku însanekî jiyan bike ne rastiya wî bû. Ji ber ku çawa ez bêjim rêhevaltiya ku nava rêxistinê de dihate jiyankirin gelekî bandorî ser min çêdikir. Ew bandoriya ku ser min çêdikir hîn zêdetir ez bêjim çawa ez bînim ser ziman rastî jî pir ew e. Yanî mirov çiqas bêje ji têrê nake ez Mirov dikeve ferqa xwe de. Dikeve ferqa xwe û mirov çawa bikaribe layiqê rê hevaltiyê derbikeve. Ser wî esasî jî me perwerde didît û naskirina me çêdibû, me dîroka xwe nas dikir, kesayeta xwe nas dikir û fikrê serokatî me nas dikir. Û her ku çiqasî naskirina min çêdibû ewqas girêdanbûna min çêdibû û ev jî tu bixwazî nexwazî jî tê fikra însanan. Dibêje bi xwe xwe dipirsî dibêjî acaba ez ê layiqê Serokatî şehîda ez ê derbikevim. Ez ê çi astî de derbikevim? Kesayeta xwe de çiqasî çawa bidime rûnişkandin û belav bikim? Çiqasî tiştê ku min xwe de daye avakirin, çiqasî ez bime kêleka xwe, çiqasî bidime hevalê xwe û layiqê hevaltî derbikevim. Piştî ku şervanê nû min xilas kir, em derbasî qada bûn. Nava qada de jî tiştê ku şervanê nû min girt, min dixwest ez tiştê ku min girt ez derdorê belavê belavê derdorê xwe bikim. Ser wî esasî jî em derbasî qada bûn, qada qada eskerî. Di nava qada eskerî de me pratîk meşand. Nava pratîkê de hîn zêdetir însan xwe nas dike, nêzîkatiyê xwe nas dike. Û nîzkatî hevalê xwe nas dike. A girîng a girîng jî hezkirina hevaltiyê. Çiqasî ser kesayetê min bandor dikir ew jî ser min pir fikirandinê zêde zêde û kûr çêdikir û ser wê esasê jî me berdewam dikir. Zor û zehmetiyê ku min bi xwe dikişand ez taybetiyê vî bînim ser ziman xwe naskirin bû. Ji ber ku çawa bêjim dema însan xwe nas dike zû zû qebûl nake. Çawa qebûl nake? Eceba heya niha min jiyan kiriye nava civakê de min vala vala jiyan kiriye. Ev fikrandin dihate min û hêdî hêdî guhartinê kesayetî çêdibû, xwenaskirin çêdibû heya gihîşte vî astê. Belê heval Stêrk, yanî te wek gotiye însan hêdî hêdî xwe nas dike, dikeve ferqa xwe de, êdî keseta xwe kûr dike yanî. Lê belê min vê mijar de min dixwest te pirs bikim, bi taybetî perwerdeyê şervanê nû diyar e li ser te bandoreyek mezin çêkiriye. Yanî her zêde di di perwerdê de dersê ku her zêde bandorî ser te çê kir çi bû yanî? Rast e te anî ser ziman ê ku ser min herî bandor kir çi bû dîrok bû. Çima dîrok bû? Dîroka Kurdistanê dihate dayîn, dîroka jin dihate dayîn û dîroka kevnar ê kevin dihate dayîn. Me dîroka Kurda de me çi jiyan kiriye heya roja îro ew perwerde dihate dayîn û me civakê de me çawa nas dikir Yanî tam beravajî wî bû, tam tersê wî bû. Ev qederekî ser min bandor kir. Tiştê ku dihate gotin, tiştê ku me perwerdeyê ku me dibir di rastiyê de ne wisa bû. Mînak çawa bêjim dîroka dema ku me dibistana ê dijmin de me dixwend ê ê sîstemê de me dîrokê dixwend. Dema ez vediyariya min mêze dikir pir re nakokî min re çêdibû. Em Kurd in, em xwe xwediyê netewekî ne ama netewbûna xwe me nas nedikir. Û bi zimanê xwe jî nedixwend. Me zimanê xwe jî nedixwend û dîroka ku wan me dida naskirin ê sîstemê yanî hîç behsa Kurdan nedihate kirin. Ama di werê rastî de mêze bike Di dîrokê de şerê Kurda dihate meşandin ev giştî ser pişta ê Kurda bû. Dijmin çi dikir ser wî esasê xwe dabû jiyankirin heya roja îro. Niha jî tê gotin yanî berz çavayê jî xuyayê jî yanî Tirk dewleta Tirk ser tinebûna Kurda xwe ava dike. Ev rastiya niha tê dîtin û ber çavayê jî. Yanî Tirk çawa dikin Eger Kurd tune bin ew hene. Ji bo wê jî dîrokê pir ser min bandor kir û min xwe nas kir, Kurd nas kir, ji kîjan dîrokê dest pê kiriye û heya niha gihîştiye çi astî. Ew jî pêva girêdayî. Fikir felsefe serokatî me nas kir. Saya fikir felsefe serokatî me nas kir ku Kurd hene û bi hezaran salan jî jiyan kirine û dîrokê jî evî tepisandiye. Xwestiye ew bike wenda bike. Xwestiye veşêre û Kurd tune ye evî jî bi Kurda bide qebûlkirin, bide îqnakirin ku Kurd tune ne. Tiştekî wisa tune ye. Ama fikir û felsefe Rêbertî evî nîşan da û heya niha jî roja îro jî da ispatkirin ku Kurd hene, dîrokê de jiyan kirine, heya roja jî hene, tune nebûne ser heqîqetê ne û heqîqet jî nayê veşartin. Çiqasî xwestin Kurda tune bikin, înkar bikin, qir bikin ama ev heqîqet nehate veşartin. Nav vê tiştê de em dixwazin bipirsin yanî piştî ku tu hatî Rojavê Kurdistanê tu tevlî bûyî, te rêxistin baş nas kir, te şoreş nas kir. Di vir de yanî heya niha jî em dibînin piştî çeteyên DAIŞ'ê li li herêmê hat tunekirin lê belê îro jî mirov meyze dike êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser herêmê berferehtir dike, êrîşê xwe berferehtir dike, êrîşê xwe her tim didomîne. Wekî ku te bi xwe jî anî ser ziman, destpêka şoreşa Rojava de ev planê dewleta Tirk bû. Yanî parçeyekî plana dewleta Tirk bû ku DAIŞ'ê êrîşê Rojavayê Kurdistanê kir. Ev ber çava ye û cîhanê bi xwe jî nas kir û taybetî mirovahî nikaribû hemberê DAIŞ'ê bisekiniya. Ev rastiyekî ye û her kes vî tiştê jî zane û şervanê YPG û YPJ jî evî îspat kir ku DAIŞ'ê têk bir. Niha êrîşê ku li ser Rojavayê Kurdistanê herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî tê kirin ev bêguman her roj her roj girantir dibe û hîn dixwazin jî firetir bikin û destkeftiyên şoreşa Rojava bin bixînin. Ev berçave û xuya ye jî. Roja me yê îro jî niha jî her roj êrîş heye, topbaran heye, balafir lê dixin, keşf heye. Em giştî dewleta Tirk li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê pêk tîne. Mînaka herî nêz jî duh dîsa jî êrîşî dewleta Tirk a dagirker li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê çêbû. Di vir de dixwaze çi bike? Acizbûyînê ku û binkeftinê ku li wir bin dikevin li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê êrîşî xwe zêdetir dikin û duhê jî Tirbê Spî, bajarê Tirbê Spî, Dêrikê, Vendera Qamişlo, Vendera êrîşî xwe ew kirin, êrîş kirin. Taybet êrîşê Kurd dikin, ê civakê dikin. Binesaziyê civakê civakê ye. Binesaziyê civakê ê çi ne? Ê herî girîng civak xwe ew bike. Derbarê xwe bike, xwe bide meşandin, bide jiyankirin çi ne? Cihê xizmetguzariyê wek petrol e, av e, kerebe ye. Taybet em niha hedef têne girtin. Duhê jî dîsa êrîş çêbû binesaziyê civakê ê petrolê hate hedefgirtin. Taybet milê Dêrikê wan dera dixwaze çi bike vir de hedef armancê dewleta Tirk çi ye? Dixwaze gel ji herêmê derbixîne, dûr bixîne. Yanî hedefa wî, armanca wî sereke ev e. Yanî tirsekî çêbike, şerê psîkolojîk e, şerê taybet e dide meşandin. Ji bo ku gel ji rêxistinê qut bike, dûr bixîne û ev jî tê xuyakirin û ti carî jî ser nakeve û gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê axa xwe ve girêdayî ne û bi şervanên xwe re ne heya dawiyê jî piştgiriyê bi şervanan re dike. Ji ber şervan kî ne? Zarokê wan bi xwe ye, ê herêmê bi xwe ye. Yanî çi dibe bila bibe dijmin ser van planên xwe, projeyên xwe ser nakeve û ev jî tê xuyakirin. Rojane gel derdikevin qada meşe û çalakîne li dar dixin. Piştgiriya xwe li ewê dikin. Piştgiriya xwe şervanê xwe dikin. Yanî her roj dînin ser ziman. Ew dewleta Tirk nikare, nikare ser bixîne. Yani rojane ev tişta jî tê xuya kirin. Belê heval Tirk di heman demê de ew wek te anî ser ziman tiştê ku dixwaze bike nikare bigihîje hedefa xwe. Ew êrîşên ku li ser hemû cihên binasaziyên herêmê tê kirin. Li kêlek vê tecrîda li ser seroketî ew hema nêzî sê sal berdewam dike. Yanî Tecrîdeke pir mezin e li ser Rêber Apo tê meşandin. Ji bo wê tu dixwazî çi bêjî? Yanî hedefa dewleta Tirk a dagirker ji vê çi ye? Belê. Niha em evî mijarê em bînin ser ziman rastî jî mirov çiqasî bîne ser ziman kêm e jî. Mirov wek şexs çawa xwe ber çav re derbas bike, wek şexs mirov ji bo tecrîdê çawa bikeve li û tevgerî ê tiştê ku dikeve ser milê me, rol û mîsyonê ku dikeve ser milê me taybetî wek şexs pêwîst e yanî em bi xwe xwe ber çav re jî derbas dikin û bandoriya me çiqasî ye pêwîst e em evî jî ber çav re jî derbas bikin. Tecrîda girankirî ya ser Rêbertî ev sê sal e berdewam e û pê re jî civakê jî dixwazin tecrîdê re derbas bikin. Ev jî roj bi roj girantir dibe. Him milê civakê de jî him milê şervana de jî wisa êrîşê wan jî zêdetir dibe. Yanî mirov ez bi ra de dixwazim bêjim çi tecrîda ser serokatî li ser gel jî tê kirin. Milê eskerî, civakî, siyasî her milî de zextekî heye û girantir jî dikin. Tecrîda ser serokatî ema em bêjin herî dawiyê kînga hevdîtina te kirin herî dawiyê nexweşiya korona hebû. Tenê bi qasî çend deqa serokatî bi rê xwe re axivî ji wir şûndatir heya niha me agahî negirtiye û dewleta Tirk naxwaze jî peyvekî ji Îmraliyê derbikeve. Ev tirsa wî tirsa wî wisa xuya dike. Yanî tirsekî pir mezin dilê dijmin de heye. Peyvekî ji Îmraliyê derbikeve ev jî ew wan e, berjewendiyê wan e û binkeftina wan e. Ji bo wê jî her ku diçe tecrîdê girantir dike û cezayê disiplînê her meh çend meha carekî ser serokatî didine meşandin. Ev xuya ku çima her demekî cezayê disiplînê didine serokatî ji ber ku salê serokatî li girtîgehê zêdetir bikin. Yanî hedef armanca wî ew e. Her ku biçe tecrîda serokatî salê wî dirêjtir bikin. Dixwazim tiştekî din bêjim, tu dîroka cîhanê de heya niha tecrîdekî wisa em bêjin giran ser tu kesî ser tu mirovekî nehatiye meşandin. Yanî xuya cara yekemîn e ser serokatî tê meşandin. Ev jî çi dide xuyakirin serokatî rastî jî 24 25 sal e li girtîgehê de tenê serê xwe jiyan dike û ev rastî jî cîhanê de dîrokê de nehatiye dîtin. Yanî xuya tê xuyakirin ku serokatî însanekî mirov nikare bîne ser ziman însanekî hêja ye ji bo gelê xwe ji bo hedef armancê xwe yanî tu dîrokê de nehatiye dîtin. Serokatî gerdûnî ye, cîhanî ye, ne tenê ji bo gelê Kurd e. Yanî em wisa sînordar negirin dest tenê ji bo gelê Kurd. Serokê cîhanî ye, ê gelê bindest e, ê azadîxwaz e. Paradîgmaya serokatî ser vî esasî ye. Niha mirov meyze bike jî cîhan giştî ser pirtûkê serokatî resmî perwerde dibînin, xwe perwerde dikin, ders tê dayîn. Yanî ji bo vê jî vî mijarê de jî tenê serokatî şexs şexsekî wisa em bêjin tenê ji bo gelê Kurd na ê cîhanî ye gerdûnî ye em wisa bigirin dest çêtir e yanî baştir e wisa cihê xwe rastir digire. Herî dawî ez dixwazim ser tecrîda serokatî tê meşandin tiştekî bêjim. Yanî bila dijmin evî baş bizanibe em ê azadiya fîzîkî ya serokatî em ê mîsoger bikin çi dibe bila bibe. Dibe ku zû be dereng be ama em ê azadiya serokatî em ê mîsoger bikin û evî bi xwe jî dijmin bi xwe jî ê bibîne û em ê ser bixînin. Ev bîr û baweriya me heye û em ê serkeftinê em ê mîsoger bikin. Dawiya gotina te ku tu ji bo hemû guhdarvanan bikî çi ye? Gotina min ê dawiyê ev e ku tecrîda ku ser serokatî tê meşandin tedî vî dawiyê kampanya ji bo serokatiyê hatiye destpêkirin û destpêkê 74 navendan hate destpêkirin û her ku çû belavtir bû û zêdetir bû. Gelê ku niha me godar dikin daxwaza me ew e ku hîn zêdetir beşdarî pêngavê bibin. Em spasiya te dikin ji bo hemû nirxandinê ku te ji me re kiriye û em hemû kêfxweşî û başî ji bo te dixwazin. Spasiya te dikin. Em jî spasiyê dikin. Hûn jî dubare hûn bi xêr hatin. Em jî kêfxweşî bûn. Wisa dengê me tê belavkirin û dîrokê de dimîne. Em jî spasiya we dikin. Belê guhdarvanên hêja û delal bi heval Stêrk re em gihîştin dawiya bernameya xwe bi xelekeke nû û mijareke nû. Em ê bi hev re bin, bibînin di nava xêr û xweşiyê de dem baş.